Ji arkê silav li we bin temaşevanên birêz Hezlava Ebdo programa Şirove ji we re pêşkêş dikim. Di bernama Şirove de em ê ronahiyê bixin ser girîngtirîn bûyerên heftiyê hem li ser asta Herêma Kurdistanê, Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê hem jî li ser asta herêmî û navdewletî. Berî ku ez bûyerên xwe li gel mêvanê xwe gotobêj bikim, di destpêkê de ez ê girîngtirîn bûyerên ku di hefteya derbasbûyî de çêbûye ji we re bidim diyarkirin. Ji Rojavayê Kurdistanê dest pê dikin, yekem bûyer jî dawîn lêdwana Aldar Xelîl û êrîşkirina wî bo ser pêşmergeyên leşkerê Roj bû ku wan bi çete bi nav kir got cî welatê Tirkiyê wan boy Şingal û Qendîlê bi kar tînin. Duyem bûyer jî li ser dosyaya binçavkirin û revandina zarokên biçûk ji aliyê ciwanên şoreşger ve di dema dawiyê de piştî demeke dirêj li ser rawestandina vê diyardeyê êdî careke din ev diyarde li Rojavayê Kurdistanê dest pê kir û binçavkirina zarokan jî dest pê kir ji aliyê wan ciwanan ve. Di dema dawiyê di dema dawiyê de bi tenê 300 zarok ji aliyê ciwanên şoreşger ve hatine binçavkirin. Siyem bûyer jî li ser asta Sûriyeyê êrîşkirina balafirên şer yên Îsraîlê bo ser baragehên rejîma Esed û Îranê li Sûriyeyê. Di destpêka salê de êdî balafirên şerker yên Îsraîlê êrîşên xwe li ser baragehên rejîma Esed û Îranê li Sûriyeyê gûr kir. Di dema dawiyê de jî bi riya berpirsyarekî Îsraîlê got, niha welatê wî lawazbûna tektîkî li Îranê bi kar tînin her sê hefteyan carekê êdî ew ê êrîşan li ser wan gûr bikin. Li ser asta herêmî jî ji bo yê gengeşekirina peywendiyên dîrokî di navbera Herêma Kurdistanê û Tirkiyê û tekezkirin li ser bicîkirina rêkeftina Şengalê êdî Wezîrê Berevaniya Tirkiyê Xulûsî Akar û Serok Erkanê wî welatî li gel şandeke pilebilind seredana Herêma Kurdistanê kir. Dawîn bûyer jî li ser asta navdewletî ya ew jî radestkirina desthilatê bo Joe Biden e. Sibe di merasîmeke fermî de êdî Joe Biden desthilatê werdigire û dibe serokê Amerîka yê nû. Belê ev in bûyerên me, ev in bûyerên me yên ku me îro gotobêj bikin, girîngtirîn bûyerên heftiyê yên ku çêbûne di heftiya derbasbûyî de ez ê li gel mêvanê xwe şirove bikim, lê berî ku em dest bi guftûgoyê bikin navbireke kurt û careke din li we vedigerim. Careke din dembaş temaşevanên birêz ev in bûyerên me yên herî girîng ên ku me ji we re hilbijartine di vê xeleka me yekem de ji programa Şirove. Ez ê li gel mêvanê xwe birêz Nûrî Birîmo endamê Komîteya Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya gotobêj bikim. Xêrhatina wî dikim di destpêkê de hevdema te baş be mamoste Nûrî. Berî ku em dest bi Guftûgoyê bikin li ser bûyerên ku niha min diyar kir. Sibe sê salê li ser destpêkirina şerê li ser Efrînê derbas dibe. Di destpêkê de piştî derbasbûna sê salan li ser destpêkirina şer û derbaskirina Tirkiye grûpên çekdarên ser hikûmeta Sûriyê bo Efrînê niha Efrîn di çi rewşê de ye? Kerem bike. Yani bi rastî rewşa Efrînê ne baş e û em tev de ji ber va mesûl in, berpirsyar in. Lê bi şekilkî sereke PYD Efrîn kir wa halî. Yanî Efrîn kiribû tersanek ji sîlaha. Rojane xwepêşandan li Efrînê çêdibûn. Xwepêşandan li Diyarbekirê, li Amedê, li Urfa çênedibûn, li Efrînê çêdibûn. Tehedî, wek tehedîk. Ji Efrîn bû qurbanê wa tiştê ku PYD li wi derê erd edalat û enteriyatê dikirin. Yani berpirsê wan derdiketin weke en û dewlet û Kurdî li Efrînê çêkirine. Yani eger Türk netirsîbana jî ewana Türk ditirsandin. Türk jî wek dewletik cîran ji ev qasa sal da werîsê dewletê Osmanî ye. Yani gerek berpirsê wan digotin ême xelas Tirkiye nikanê Efrînê ew bike û em yanî bawer bike Efrîn bû dahiyê gurûrê PYD û bû dahiyê li hevkirinê dijminê Kurda li Sûtşî mesîrê Efrînê tehdîd bû navberê Tirkiye û Îranê serpereştiyê Rûsya. Efrîn û Bakurê Sûriya ê Tirkiye û nizam Îranê xetê berrî Tehran, Bexdad, Dimeşq, Beyrût yanî parvekirinik bû. Vêca Efrîn bû tiştê niha em jê re kar dikin û divê jê re kar bê bi gotgota bi peyvên qelew bi şîara Efrîn rizgar nabê. Ji xwe pirsiyarek min di vê derbarê de hebû mamoste Nûrî. Yanî ji dema ku Efrîn hatiye kontrolkirin ji aliyê Tirkiye grûpên çekdar ji wê demê heta niha binpêkirin berdewam in di derheqê Kurdan de ji girtin, revandin, binçavkirin, desteserkirina mal û milkan, firotina mal û milkên wan, birîna dara û gelek binpêkirin derheqê wan de kirin. Tu dibêjî divê kar ji bo Efrîn were kirin. Yanî çi li ser asta navxweyî, li ser asta herêmî, li ser asta navdewletî ji bo Efrîn hatiye kirin. Zanê rengê pê Efrîn radestî Tirkiye bûye. Rengekî ême tê de meşkûk in. Yanî xelkê Efrînê kanîn, meselen kanîn çi bikirana qeyede, kanî eskeriyan şikîn ne, xelkê Efrînê li Efrînê bihîştana û biçûna. Îca xelkê Efrînê bi xwe re birin, Efrîn vala kirin. Efrîn hîştin guhartinê demografî. Pêş wisa bibê 99% ji Efrînê Kurd bûn. A aniha bi bin 50 ketiye. Elmuhim yê me ez dibêjim tiştê ku niha xelkê Efrînê Çi ê di qiyadata de, çi xelkê normal, çi ew ê li pênc li pênc kampê li Şehba karê bikin çawa xelk vegerê welatê xwe. Yanî hîn dêvla kar bikin bêjin ka vegerin welatê xwe li gor zirûfê hene waqi'ek çêbûye wê ca wê rojê mesela min dît xwepêşandanin li kampê Şehba li bin wa çadirna çêbûne Dijî rêkeftina Şengalê. Ê Efrîn ji Şengalê xerabtir bûye. Bû çi Efrîniyê rabin dijî. Elmuhim xelkê Efrînê vegerê û ji Tirkiye were xwestin fişarek çêbibê. Ew tiştê ku çekdarê ku li wêrê ew întîhakatê dikin ewana biskinin û te'rîb û demografiye rawestê. Yanî hîrakekî ceddî çêbibê ne şiarat meselan heta niha em ê Efrînê rizgar bikin tê çawa rizgar bikê? Yani heta niha bi cidî kar li ser çareserkirina rewşa Efrînê nehatiye kirin. Li gor axaftina te. Baş, em ê bên li ser bûyerên ku niha me da diyarkirin dawîn lêdwana Aldar Xelîl û êrişkirina wî bo ser pêşmergeyên leşkerê Roja. Yanî ji ber çi di vê demê de êrîşî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê û Pêşmergeyên Leşkerê Roj hatiye kirin? Bi nerîna te û Aldar Xelîl bi vî rengî êrîşî pêşmergeyan dike û wan bi çete bi nav dike. Li gorî nerîna te. Yanê bi rastî ne cara yekê ye Aldar Xelîl wa dike. Ew yek. Du, ne Aldar Xelîl tenê wa dike. Berpirsên PYD piraniyê wan, piraniyê wan wek Aldar dikin û ji Aldar jî xerabtir dikin. Ewana Tebîetê pkk û PYD, Tebîetê pkk û PYD, ew menzûmê pkk û PYD li Kurdistanê, menzûmê Hizbullah Lubnanê, menzûmê Hûsî li Yemenê, ew menzûma ewana, ewana şirîka qebûl nakin. Ebeden. Aniha li gor tedexulê Emrîkî û projak Emrîkî li wêrê heye, PYD xuya dike mecbûr bûye ku mufewadata bi meclîsê. Belam enekesak çawa dixwazin? Enekesak medenî, enekesak herê tev sîstema wan bibê, tev îdara wan bibê, xwe yan jî xwe teslîm îdara wan bike. Ha, ew kî gereke ji wan re wa tebeqê siyasî di nav enekese de wê razî bike û di nav wan de ema wela leşkerê roj. Leşkerê roj dibe tiştekî dî. Leşkerê roj yanî mana xwe wextê wextê leşkerê roj qebûl bikin yanî fe'len şirîkê heqîqî qebûl dikin. Ême wek enekesê yan wek pedekesê ji destpêkê de me gotî em ji guftûgo narevin û em ê her tim hazir bin bi taybetî Terefekî nêvdewletî, dewletek wek Emrîka sultanê dinyayê beşdar e û xuya dike proja ku wan li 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 wa muselesî navberê Reqa û Dêrizor û Hesekê heye, yanî tiştek li wa heye. Ême li ser wa mebdeî em beşdar dibin ne ku em bi bîr û bawer wela PYD'ê bi ya me bike ya PYD. PYD sulta nadê te. Her tim wê hakim bê. Tu jî mehkûm bî. Baş yanî armanca berpirsyarên PYD dibêjin ne bi tenê Aldar Xelîl gelek berpirsyarên PYD beriya niha jî hem êrîşî ENKS'ê kirin hem jî hem jî êrîşî pêşmergeyên leşkerê roj kirine. Lê gelek şirovekarên siyasî gelek alî hene dibêjin bi tenê ne armanca PYD yan jî lêdwanên bi vî rengî ji navbirina danûstandinên Kurdî Kurdî armancên wan î veşartî jî hene. Li gorî nerîna te Armancên wan î veşartî çi ne ji bilî jinavbirina danûstandinên Kurdî Kurdî? Ne zanê ewana min heysül mebde wek min gotî şirîkatiyê qebûl nakin. Îca wê çi bikin wê berazî te bavê min kurdî bêjin berazî. Ana meselan şewtandinê mekatibê enekesê li Qamişlo li li diho diho bi şev êrişî ser mekteba barega enekese li Kobaniyê kirine. Ew êriş kirdin. Ewa ew tesrîhatê siyasî ew ê meqsûd vana ne ku bes erqelê hîwar kurdî kurdî dikin. Eslen ew bi we hîwarê ne bawer in. Ew mana meselan tiştekî din dibêjin. Em ê hilbijartina bikin. Hilbijartina tê çawa bikê, tê çi bikê, sê rubî xelkê Cezîrê, xelkê ew ew dera tê de bikin. Xelk li hatî Kurdistanê, xelk li vêrê ye, xelk li Tirkiye, xelk reviye çûye Libnanê. Bes Beşar Esed întîxabatê parlemanê kirin bîmenhedar. Întîxabat bîmenhedar nabin. Ew jî zane evana çi ne. Ev na hez dikin mîxa, bismara li dolabê hîwar kurdî kurdî bixin. Ew wê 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 dawiya dawî wê dawiya dawî murahenê Emerîkiye jî li erdê xin. Dawiya dawî ew ne biya te dikin ene kesê ne jî biya Emerîkiya dikin. Ew ez dibêjim bi tewerekê bi mihwerekî îqlîmî va girêdayî ne, bi Îranê va ne, bi nîzam ra ne. Wê muşaxebatên wisa bikin, propaganda wisa. Tu dibîne tu bandorek nerênî li ser danûstandina nakin êrîşên bi vî rengî û wê danûstandin berdewam bin ku biryara di sibatê de careke din dest pê bike. Ji hêla me de em ê berdewam kin ne ku bîr û baweriyê me bi wan heye. Belê. Em ê berdewam kin çinkî projak Emerîkî li wir e û Emerîkî heta niha nebûye damin jî bes sponser e, raî ye. Lê em hêvî dikin, taban bi hêviya me jî nabe yanê, em hêvî dikin ew bi xwe bi xwe deqene ê ku di nav de baweriya wan bi guftûgoyê kurdî kurdî tê ewana hevde muhasebe kin. Yanî yekî wek Aldar, yek wek Foza, yek wek filanî wextê tesrîhatin wisa didin, ê baş e çawa mesela Mezlûm Kobanê dibêje ez Sponser im, ez mubadera min e. Yek yek ji ji nav ji ji nav hizbê te, ji nav terefê te dihê tiştekî wa dikê. Wextê tu muhasebe nekê mana xwe tu jî hevalê wî ye. Yani wextê aldar. Çima Mazlûm Kobanê nikar wan kontrol bike bi nerîna te? Ne nikanê belkî naxwazê. Belkî naxwazê bikê. Wextê bixwazê bikê, ma ewraq hemû bi dest Mezlûm Kobaniyê de ne li Rojavayê Kurdistanê. Wextê bixwazê bikê kanê bikê. Bo çi nakê ew pirs wê ji wî werê kirin. Baş, ji bo ku em vê doseyê bigirin û em biçin doseyeke din, kesên wekû Aldar Xelîl, kesên wekû Fewza û berpirsyarên PYD'ê yên din yên ku êrişî ENKS û Pêşmergeyên Leşkerî Roj dike, pêwîst e çi derheqê wan di were kirin li gorî nerîna te birêz Nûrî? Ne dizanê yanî ême wek ENKS'ê xeyarat pêş me nînin xêrî ino em di hîwarê de hebin. Îca yek yek ji Emerîkana tê xwestin û me Teblîxê Emerîkana kirî û Emerîkan bersiv lazim e bidin enekesê, bidin pede. Ka Emerîkan nerîna wan çi ye? Baş e yekî wek Aldar Xelîl, Aldar Xelîl ne şexs e. Aldar Xelîl endamekî serkirdayetî ne di PYD de ye, di PKK de ye. Biryarê Qindîlê pêk tîne, cîbicî dike. Biryara ji Qindîlê werdigire. Zanê, zanê me ji Emerîkana re jî gotî. Heta ev pkk bela xwe ser Kurdê Sûriyê venekê, ne bes Efrînê herê, Efrîn jî herê û Serêkaniyê çûye û Til Ebyad jî çûye û Kobanî jî herê. Yanî pkk nahêlê guftûgoya Kurdî Kurdî çêbibê, pkk nahêlê proja Emrîkî cîbecî bibê li Rojhelatî Ferat. PKK nahêlê. Li gor li gor van pêşhateyan birêz Nûrî em dikarin bêjin tewzîh edwar çêbûye di navbera Aldar Xelîl, Mezlûm Ebdû Qindîlê de? Heta ku ev tişt niha çêdibin Rojavayê Ne ji hev cuda nabin. Ne ku tewzîh edwar e. Yek reng in, yek deng in. Kê ji wan niha menzûmê PKK kê ji wan derkeve dervayî ew ê heqê wî didinê, tesfiye dikin. Yanî Ne ne yanî em em xelat in wextê em murahene bikin bêjin filan kes bi hîwarê re û filan kes ne bi hîwarê re filan kes bi qendîlê re filan ne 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 hizbekî top topleme PYD tabiê PKK ye. PKK jî ji bo di sê sebeba nahêlê ev guftûgû bi serî bibe. Yek PKK ji roja çêbûye ji sebînat û tibanê heta roja îro şirîka qebûl nakî. Li her erdekî ne li bakur û ne li başûr û ne li rojava û ne li rojhilat yek şirîka qebûl. Du projê PKK dijî projê Emerîkan e. Projê PKK yanî projê Îranê ye. Aniha te dî li Tenef û li Dêrizorê sîraek navberê du proje heye. Projeyek Emrîkî heye da ku rê berrî li ser Îranê bi rê projeyek Îranê heye. Dawiya dawî pkk dijî proje Emrîka ne ye, ne proje Emrîka ne re ye. Yanî îca gelek tişt hene dihêlin kî zirarê dike, Kurd zirarê dike, kî zirarê dike, enekesê zirarê dike. Yanî em bi guftugoyeke derin wek çawa Hewlêr yek feşilandin, Hewlêr du feşilandin, Dihok jî feşilan. Heta niha tiştê bûye, yanî ew tefahubatê navberê wef seroketiya enekesê û PYD çêbûne, nivîsandinin ser wereqa li ser erdê tiştek çênebûye. PYD sulta nadê, wextê pêşmerge texwîn dike, Pêşmerge ji wan paqijtir e. Pêşmerge şerê DAIŞ kirî, pêşmerge şerê Heşd kirî. Wextê pêşmerge qebûl nake, wextê sulta nadê, îdara jî dibêje bila werin. Yanî gelek berpirsê wan ew ehzabê biçûk ew ê tevayê PYD. Ê baş yanî ev çi diyar dike? Danûstandin nagên serî, rêkeftinek giştî çênabin navbera PYNK û ENKS'ê de? Ne ne ji berê de muteweqa ji berê de muteweqa ku ev anaya erqele kin wê nekin îca ka niha mayî çi yanî paşeroj musteqbela guftugoa kurdî kurdî mayî di sukra Emrîkana da meda cedî til Emrîkan eger Emrîkî cedî bin ew guftugoa biçûye serî eger Emrîkî ne cedî bin ew dibe tiştekî. Baş niha li ser rola Emerîka mayî serkeftina danûstandinên kurdî derbasî doseya duwê jî dibin ew jî diyardeya binçavkirin Revandin, leşkerkirina zarokan li Rojavayê Kurdistanê ji aliyê ciwanên şoreşger. Tu çawa vê diyardeyê li Rojavayê Kurdistanê şirove dike Birêz Nûrî? Ne ji sala hefteyî de zarokê xelkê dibin. Ne ku îro PYD dike ya jî bi navê ciwanên şoreşger. Pkk, pkk ji sala 75 û 80 û 85, 80 heta nûdî Çi xort me li zankoya Helebê, zankoyê Şamê, li bekalorya xelk ji ber xwendinê digot ma niha xwendin muhim e lê rizgarbûna welat muhim e. Îca ev revandinê zaroka yan revandinê genca yan revandinê xort û keçê me eva muselseleke heleqe li pey hev in ji sala 80 û heta roja îro. Ti roja ji roja PYD ev nesekinandî, ranewestandî. A wextê carna meselen filan televîzyona ez hez nakim. Baş armanca wan ji revandina zarokan leşkerkirina wan ev zarokê ji wan çi bikin? Wê çawa bikaribin van çeka hilgirin? Zarokên deh salî, 12 salî, 11 salî, 15 salî wê çawa bikaribin çekan hilgirin û û tevlî rêzên şer bibin? Zanê hez nakim, ez hez nakim gelek di tefasîla kem tebîetê tebîetê ew hizbê tek nêrîn û tek yanî yanî şibih dîktatorî yanî ewana îhtiyacê wan bi zarokin deh 12 salî da ku fikrê wan bişo. Niha yekî 25 salî yekî 20 salî ma nizanê hizbekî dewra xwe sefqa Efrînê de çi bû sefqa Serêkaniyê de çi bû ma nizanê yanî kesê kesê aqil ji xwe bi wan re nare. Îca ew ê ew ê biçûk derdixin perwerde dikin. Ew dibêjin em perwerde dikin. Ne em dibêjin perwerde. Yani yekî wextê tînin ji nav ji mektebê meselen wa rojê televîzyona Rûdaw behs dikir keçikek 16 salî sefê 11 çe ji mektebê birine perwerde dikin. Yani çi ye? Perwerde ne perwerde eskerî ye, perwerde îdeolojî ye, perwerde eqaîdî ye. Ha da ku wextê bibe 20 perwerdekirî bê îdeolojî yani eva jî eva jî wextê carna televîzyonan propaganda ji wan re dikin dibêjin wellahî komîtak çêbûye û didin dû û filan keç meselen hî sal pê de sê keçik vegerandine ji xwediya re beramberî wê belkî 3000 keçik birine. Yani ew muselsela ranewestiye û dibin da ku perwerde kin. Baş, di vê derbarê de ez axaftina te bibirim. Nûrî Mehmûd berdevkê YPG'ê do pêr gotibû di lêdwanekê de Tu zarok di nav çekdarê wan de tune nin û yek ji sedemên ku zarok berê xwe didin wan ji ber ku malbat û jinên Kurd nikarin wan wan terbiyet bikin, nikarin wan perwerde bikin. Tu lêdwana wî çawa şirove Xwedê wê rojê bavê keçikî li ser televîzyonekê digot, digot ma meqûl e yanî ji min re dibêjin telkeça xwe de. Baş e mana keçika min em bêjin mobayêlik ji min xwest û min jî nikanîbî mobayêl jê re bikiriya. Ma ev heq didin xwe keçika min ji mala min bibin. 90% ji kur û keç. Ew ê kêmî 18 salî tên birin bi revandinê bi xapandinê. Kes bi qenaet û bi eslan. Eslan bin 18 ra di bin Paşa 90% ji leşkerê wan yan jî şervanê wan di bin 18 ra ne. Di bin 18 ra re'î tune. Dibêje wela bi xwe tê tev me dibê. Min rêze Nûrî Mehmûd çi dibêje dibêje wela her bi xwe tên tev li me dibin. Kêmî 18 gereke welî emir werê teslîm kî. Gerek bavê wê, diya wê keçikê bînin kurkê xwe bêjin, bêjin kerem ke kurkê me bibe çinkî xêr e ne muxewele re'yê xwe bidê bin 18 ra. Zarok e. Yanî dema ku sivkatiyê bi terbiya jinên Kurd dike ev çi wateyê dide? Yani dema ku dibêje jinên Kurd nizan zarokê xwe xwedî bikin, nizan wan perwerde dikin. Yani ewan xweşik wan wan perwerde dikin. Baş, Mezlûm Ebdê soz dabû gelek caran soz dabû gotibû êdî ew ê vê doseyê bigire, çareseriyekê ji vê doseyê re bibîne û êdî zarokên biçûk Bes werin binçavkirin û leşkerkirin. Ji ber çi heta niha Mezlûm Ebdê ev dosye çareser nekiriye û sînorek danê Zanê ez hez nakim mewdû girêdayî bê bi şexsekî ve. Dîsa ez tim bêjim ev menzûmak e. Ne ku yanî ne ku Mezlûm Ebdê wa kirî û filanî wa nekirî. Ne ne. Eva tiştin hene dervayî di ser taqetê eşxasa re ne. Yanî meselen min rêz ji her kesekî re heye û ez dava jî nabêjim. Yanî meselen filan min nas em bên qiyadî ye eger mezlûm e eger filan. Wellahî destê wî de ye ka zaroka bibin tecnîd îcbarî yan ne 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 we ye. Eva menzûmake îstîxbaratik nav wan heye, xelkek heye. Birêz tu dibêje ne bi şexsekî girêdaye. Kesekî wek Mezlûm Kobanê nikare vê doseyê Em bêjin bigire yan jî çareser bike. Ne nikanê dibe naxwaze bêjî. Naxwaze. Baş lê qesedê yan wî bi xwe jî rêkeftinek bi Netewên Yekgirtî re îmze kiriye derbarê qedexekirina binçavkirina zarokan, leşkerkirina wan, her wiha vegerandina zarokên ku hatine revandin ji aliyê wan ve. Yanî ne bi tenê bi kesayetiyekî bi girêdayî, rêkeftinek navdewletî heye li ser vê doseyê, li ser binçavkirina zarokan êdî mena bibe ku zarok li Rojavayê Kurdistanê werin revandin. Yani ji ber çi ev rêkeftin cîbicî nabe? Bila bila ev rêxistinê tundrew ev ê yanî hinkî radîkal, ez nabêjim tundrew, radîkal. Çi li vir bin, çi li Kurdistanê bin, çi li Efrîqya bin, çi li Cenûb Şerq Asya bin, her tim Evana eskerê xwe bi zaroka temam kirine. Ew rêxistinê nav mirovî nizanim çi nikanin wan kontrol bikin. Nikanin herin di şikefta de li Qendîlê bibînin ka te yekî 16 salî kiriye yan 22 salî yan 14 salî. Ev ev heqê wan e. Heqê wan e ji ber xwe ve dîfa kir. Vêca ne ew tenê dikin her Boko Heram seke, hera Şebab Îslamî nizam li kêrê seke. Ev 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 tanzîmatê radîkal. Ev ê ku dijî dewleta, dijî nizam çi vana tebîetê xwe înkar dikin lê belê her rastiyê jî bibîne 50% ji leşkerê wan 50% zarok. Baş. Û ew rêxistinê nêvdewletî zanê. Bes wê çi bikê? Nikanê here şikefta, nikanê here filan deşta Dêrizorê di nav here fehskê ka kijan 16 saliyê kijan 14 saliyê. Baş, yani kêmasî ji aliyê Netewên Yekgirtî jî heye. Ne ne ev tiştî eserê pir in tijê veşêrê. Pêşveçûnê di vê doseyê de nake ji ber ku imze imzeyek hatiye kirin di navbera her du aliyan de pêwîst e em bêjin mutabaake hebe û êdî ev diyarde were binçav were rawestandin. Baş. Doseya siyem jî derbarî Sûriyê ye. Sala nû de êdî Îsraîl êrîşên xwe dijwar û gûrtir kiriye li ser xaka Sûriyê bi taybetî li ser baragehên rejîma Esed û mîlîsên Îranê di Sûriyê de. Yani heta niha di êrîşên tund li ser baragehên wan encam dane û bêhtir di dawîn êrîşa xwe de bêhtir ji 40 çekdar hatine kuştin. Yani pirsyar Stratejiyeta Îsraîl di sala nû de, sala 2021 de çi guhartin tê de hatiye kirin heta ku êrîşên xwe gûr kirine? Îsraîl ji berê de du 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 dijmin Îsraîl hebûn. İslam siyasî Sunnî, İslam siyasî Şiî. Yani İslam siyasî Sunnî ew ê tundrew, ew ê Tanzîm el Qaîdê û Daiş û Maiş. İsraîl gelek rawestî heta li va dawiyê li Sûriya hemû Rûsya û Amerîka li wê rê kom kirin. Yani aniha xuya dike, xuya dike dora Şîa hatî. Ew Şîê ku ji çel pêncî salî Hereketil Muqawemê Lubnaniyê û Hizbullah û nizanim çi dora wan hatî ka İsraîl tiştekî bîne serê wan. Ev yek. Du. Di Soçî de ew îtîfaqê navberê Emerîka û Tirkiya û Îranê de çêbûye, Bakurê Sûriya dane Tirka. Sahil, Behra Spî dane Rûsya. Xwarê dane Nîzam û Îranê. Yanî ew meselê xeta berî. A îro wextê xetê berî Tehran, Bexdad, Şam, Beyrût, Îran heta wê rê hebe, baş e Îsraîl çi qezenc kirî? Çi pirozak Emerîkî û Rûsî li Sûriye hebin, gereke diwelê cîwar razî bin. Yanî gereke Tirkiye razî be, gerek Îsraîl. Heta niha baş e ji Sîraîl Sûriye de vebûye, Îsraîl çi fayde kirî? Îsraîl xuya dike, tiştê dixwaze ku Îran ji Tenefê derbas nebe. Yanî wicûd Sûriye, wicûdê Îranê li Sûriye û Iraqê Sûriye û Libnanê nemîne. Êca dest pê kirî wê. Yanî armanca wê nî sereke ji van êrîşan bi tenê Îran e. Dixwaze Îran û hejmûna Îran ji Sûriyê derxe. Destê Îranê, destê Îranê, destê Hizbullah, destê Îranê li Sûriye û Libnanê bibirê. Baş. Bi nerîna te. Belê. Heta kengî wê Sûriya, welatê Sûriyê bimîne qada şer û rûbirûbûnê Di navbera welatên herêmî û navdewletî de. Yanî ha gelek destwerdan tê çêbûye, Tirkî ji aliyekî, Emerîka ji aliyekî, Rûsya ji aliyekî. Yanî heta kengî wê rewş bi vî rengî be? Zane heta komilgeha nêvdewletî di berjewendiyê wê de be ku rewşa Sûriyê çareser bike. Heta Emerîka û Rûsya û Îsraîl vana her sê dewletê meslehetek, berjewendîk wan di Sûriyê de. Heta vana nebînin wext hatî û bi ceddî li ser dosya Sûriyê ranewestin û çareserîk siyasî Şamê li dînenin, heta yanî meselan destê Tirkiya bibirin, destê werdanê zêde, destê Îranê werê birîn, destê werdanê eslan 2014 eşkerê Sûriya nema, hemû bû Hizbullah. Yanî wextê Hizbullah li Sûriyê bê, wextê cemaetê tabiê Tirkiyê li Sûriyê bin. Yanî ême ez dibêjim girêdayî ye projeyê nêvdewletî ka çi ye? Ka wextê Rûsya û Amerîkan û Îsraîl hevdi dibînin wê çi bikin? Ev hersê welatna paşeroja Sûriyê kanin aniha tehdîd kirin û kanin şeş mehî din tehdîd şeş sal. Heta niha xuya dike, xuya dike hîn nikanin, hîn nikanin çareserîkê çareserîk siyasî bibînin çinkî Tirkiye zû zû tenazul nake Îran ebeden tenazul nake Îran yanî belkî Tirkiye wek nîzam wek tiştê bes Îran bi rastî wicûdê wê Lubnanê muhim e. İsraîl wek cîranekî Sûriye. Baş, İsraîl qebûl nake Îran bimîne. Tê gotin yanî gorî raportên ku têne belavkirin dibên êdî rêkeftinek Nehînî di navbera Rûsya, Amerîka û Îsraîl heyî derbarî derxistina Îranê ji Sûriyê. Li gorî dawîn raporta Şerq El Ewsat belav kiriye dibêje meha derbasbûyî civînek nehînî bi serpiriştiya Rûsya di navbera rejîm û Îsraîl de çêbûye. Berpirsyarên rejîmê û berpirsyarên Îsraîlê. Heta çi radeyekê ev yek rast e gelo rast e rejîm bi berpirsyarên Îsraîlê rûniştiye? Belkî ji bo kesb el weqt wekî dî Îran heta niha heta niha efwan rejîm rejîm heta niha xwe ji Îranê neqetandî heta niha û eger rûniştinin wisa jî çêbûbin di wesatatê mabênê Îranê wek wesît mabênê Îranê û Îsraîl. Rûsya wesît e. Ez dizanim dizanim eslan eslan Rûsya û Îsraîl û Amerîka berdewam dicivin ser rewşa Sûrî û ser rewşa Yemenê û ser rewşa yanî Ew hersêk berpirsê fayl in. Bes ew ê çawa cîrana razî bikin, çawa Tirkiyê, çawa Îranê, çawa hidûda jê re dînin. Ya, ême ez dibêjim wextê rejîm taban eger ew xebera rast bê, eger ew xebera rast bê, dibêjin îstîxbaratê rejîmê û îstîxbaratê Îsraîl bi hev re rûniştine. Îhtîmala eger bûbê jî bi teklîf Îranê yani Rûsya ne muhtac e. Yani Îran agahdar e. Îran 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 agahdar e û di berjewendiyê Îranê de. Rûsya ne muhtacî wesîtikî wek Beşar Esed e yan ew ê reîs muxaberatê wî bêjê welahî here Memlûk. Elî Memlûk. Ê Rûsya ne mihtacî Elî Memlûk e. Rûsya bi guhê Beşar Esed digire. Rûsya û Îsraîl hev di dibînin. Ew derin, ew tên. Ha ê mihtacî wa wesatê kî ye? Li texfîf dext ala Îran ji bo derbatê Îsraîlê li ser eskerê Îranê, ser mecamî'ê tavê Îranê kêm bibin, Îran mustefîd e. Eger rast liqaatin wisa bûyne, bi teklîf min Îran muxaberatî Sûrî çûye Ji ber ku rejîm bi tena xwe bê ku biryarê jîranê bistîne nikare civînek bi vî rengî encam bide li gel. Bi taybetî bi taybetî evê ku niha Şam bi dest da ev na tavê Îranê ne. Baş. Li ser asta herêmî jî. Do Xulosî Akar, Wezîrê Berevaniya Tirkiyê û Serok Erkanê Artêşa Tirkiyê li gel şandek pilebilind seredana Herêma Kurdistanê kirin. Nerîna te tedayetê seredanê çi ne? Gor texmîna te. Yanî yek xêr hatî, du û ça yanî çi ye? Ême ez dibêjim ev teherûkê Tirkî, ev cimûcolê ku Tirkî kirî û wefdikî yanî giran wezîrê bergiriyê û Supasalar yanî Reîs Erkan wana her du wextê werin taban pêş werin Erbîlê çûne Bexdadê em ji bîr nekin. Ev tê wa wateyê ku ev guhartinê ku li Emrîka bibê Trump herê Biden werê Tirkiye hesabatê xwe dike. Wek dewletek îqlîmî maniye bi şe'nê Sûriyê, maniye bi şe'nê Iraqê, cîran e, beşike di hevpeymana nêvdewletî dije tîror e, dijî nizanim çi ye. Ha pêş Biden werê tiştê ku ji Tirkiye avagê wê werê e Bexdadê. Eger ême ez hez dikim tiştekî bêjim. Eger li Bexdadê şuxlê Xulûsî Akar biqediya nedihat Erbîlê. Bes Bexdad jî jê re dibêje û Enqere jî jê re dibêje eger Enqîl eger Erbîl nerazî bê Hewlêr nerazî bê çi îtîfaq li Bexdadê bibe li vêrê naçê serî. Yek seredan bi girêdayî hilbijartinê Amerîka yan jî îstîlam û teslîmê ku sibavê Biden e du li Bexdadê çareser nebû. Hat vêrê. Lama hatin Herêma Kurdistanê. Taban, taban. Li vêrê wê her behsa ew ê bibe wezîr dîfa wê netê behsa ticaretiye û mal û ne helbet helbet faylê peywendiyên dîrokî di navbera her du welatan de di navbera Tirkiye û Herêma Kurdistanê de û bazirganî jî û xala herî giring mijara herî giring ew jî tekezkirin li ser bicîkirina Rêkeftina Şengalê bû. Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Xulûsî Akar di wê civînê de tekezî li ser bicîkirina Şengalê kirin. Yanî bandora bicîkirina rêkeftina Şengalê li ser Tirkiyê çi ye birêz Nûrî? Zanê Tirkiye her armancek xwe heye. Armanca Tirkiyê yek çawa kanibe şerê PKK îdarekê yanî PKK. Du çawa kanibê pirsa Kurdî li va her du derê germ. Rojavayê Kurdistan pirsa Kurdî germ e û li Başûrê Kurdistan hinkî sist bikê, bitepsîne. Çimkî li Bakurê Kurdistan li ba wan pirsa Kurdî nemayî yanî xwe xelas kirine jê. Çimkî rêkeftinê Şengalê dibêjê nabê Heşid hebe û nabê PKK hebe. Wextê nabê Heşid hebe na rol dibêjê dibê çi? Cêşil Iraqî û Pêşmerge di wir de newan ma wê rolekê bilîzin. Rola Tirka tune. Tirk li Şengalê li rolekê digerê. Ka eceb ew sultatê medenî ew ê ku Şengalê hukum kin. Çimkî niha îtîfaqê Şengalê ne destê Hewlêrê û Bexdadê de. Îtîfaqê Şengal, rêkeftinê Şengalê rêkeftinek nêvdewletî ye. UN îdarê wa rêkeftinê dike. Amerîka îdarê wa rêkeftinê dike. Lê çima heta niha neketî warê bicîkirinê de ev rêkeftin birêz Nûrî? Axir ne, ne bi wa rengî. Niha, niha meselen ji kengî de li vêrê qerarê 688 derketî û mentiqak amin û îqlîmekî federalî li vêrê ye. Heta niha Cîbecîkirinê de gelek zehmet e. Meaşê ser te qut dikin, PKK dajon ser te, heşid dişî. Yanî her projak, projak nêvdewletî bê wek proja. Li vêrê yan projeyê Şengalê ne hema bi zû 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 ew nabe çinkî çinkî eva fetrê demek jê re divê xaseten fetrakê DAIŞ wêrê hukum kirî fetrak din Heşid û PKK wêrê hukum kirî xelkê Şengalê resen li derva ne di bin çadira de ne heta ew xelkê Şengalê ew ê ku li Duhokê di bin çadira de li filan derê bin çadira xelkê ew xelka vegerê wêrê yanî Ne UN û ne Amerîka nikanê nikanê wekî wekî hema ne sihir e. Hema derbekê 180 derecî bigorin. Mihtacin xelkê xelkê Şengalê ew ê pêwîstî ew ê ew ê ku pêwîstî nêvdewletî pê heye, pêwîstî herêmê pê heye hewna li dervayî Şengalê ne. Ka bila Heşd û PKK nemîne, ev xelkê sivîl, medenî vegerin Şengalê, ekseriyak Kurdî, Yezîdî li wêrê çêbibe. Baş, wê encam çi bin yanî? Derencamên seredana Xulûsî Akar bo Herêma Kurdistanê. Xulûsî Akar li rolekê digere li wêrê, Şengalê. Li rolekê digere. Tenê rolekê digere. Ew ê ku ew ew xelkê li wêrê yanê meselan dewrê Tirkmana tema Tirkman li wan dera nêzîk hene der dewrekî ji Tirkman re reçêkê dewrekî yan jî tekîdikê bike ino nabê PKK li wêrê bê. Li rolek çinkê rol rola Hewlêrê ye, Bexdadê ye. UN û Washingtonê ye. Rolê Anqera di wê de tune. Rolê Îranê heye çunkî Heşid li wir e. Xulûsî Akar hatî li rolekê digerê. Dixwaze rola wan jî Demanat na ji Bexdadê bibê, ji Erbîlê bibê ka tiştin îstîxbaratî sirrî di navberê wan de çi heye na. Bên ser dawîn dose. Ew jî li ser asta navdewletiyê sibe Joe Biden bi fermî dibe serokê Amerîka. Serokê Wîlayetên Yekgirtî yên Amerîka desthilatê werdigire. Çi tê çaverêkirin? Zanê eva ne serokê yekî ye û ne ne yanî guhartina seroka yekî ye. 45 serok hatine gorîn eva yê 46 ye. 46 serok Amerîka hatine gorîn stratejî Amerîka stratejî ye. Eslan helwêst û siyaset ê Amerîka ne destê serok de ye. Belkî selahiyatên serok hene. Lê Pentagon heye û Encûmena Asayîşê Amerîka heye. Ewana yanî kî dibê çi bila bibê ew întîxabat yanî ez hez nakim bêjim hilbijartin lîskek hilbijartinê. Na ji xwe mebesta min ji ji pirsê birêz Nûrî yanî piştî ku Joe Biden bibe serokê Amerîka Gelek berpirsyarên Amerîkî jî gotin bi guhertina serokan wek hûn hate jî te got tu carî ne siyaseta Amerîka ne îstratejiyeta Amerîka nayê guhertin. Mebesta min siyaset û îstratejiyeta Amerîka hem di Sûriyê bi giştî û li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî. Yanî di serdemê Joe Biden de wê çi were guhertin di siyaset û Joe Biden zane wê çi bike. Wê çi bike. Joe Biden kanê tehdî akê bike. Yani mesela bo nimûne ew ê dî ew ê dî şoxlê yani bi şeklekî eybe me re bêjê yani dîn bû har bû mexrûr bû yani teqrîben bi şekl yani li va dawiyê ew êrişê ser koşka spî ev şeklekî mafya wî ye tu ça tu serok e tu muntexeb e yani ewana wextê Amerîka deng didin yekî wek Joe Biden aqiltirîn mirov li Amerîka niha ew e. Aqiltirîn mirov siyasetê, meztirîn, gewretirîn, meztirîn şexs bi siyasetê re kar dike Joe Biden e. Wextê denga didinê da ku Amerîka biparêzin ji ji tiştekî yanî demokratiya Amerîka di xeterê de ye. Îca ez dibêjim wê em siyasetê Amerîka wê serrast bibe wê bi hêla mirûnetê de here. Yani wê new'en ma wek bi şeklekî merê, bi şeklekî aqil, aqilmend. Wê nerm be. Wê nerm be, wê bi, bi aqilmendiyê. Yani mesela û ez dibêjim bo Kurda, bo Kurda. Dixwazim bêjim yani siyaseta Amerîka di serdemê Joe Biden de bo Kurdan wê erênî bi ya nerênî bi tu çi pêşbînî dikî? Wê ji ya Trump baştir bî. Zanê bo çi? Çimkî Trump her Kurd nanasî. Belê. Ev Joe Biden bêtirî bêtirî deh panze 20 cara hatî vêrê û çûye û xelkek diye ev yek. Du demokratî me Kurd fayde ji demokratî ez ê di tişta bînim bîra we. Nizanim wextî te heye tune. Kerem bike. Pêşmerge çûn Kobaniyê ji Daiş devê Daiş derxistin di zemanê Obama de bû. Yani demokratî bû. Ne cumhurî bû. Wextê DAIŞ hatî giştî Mexmûr û Hewlêrê, Obama wek serokekî demokratî ferman da. Balafirên Amerîkî li DAIŞ dan. Yanî Îca belkî hinek bêjin demokratî xuya dike mutele'in ser melefê Kurdî ji ewê dî bêtir û bi ya min bê bi ya min bê navberê wî û Tirka jî ne gelek baş bê wê wê ew bê navberê wî û Îranê navberê wî û Îranê jî wê ne baş bê. Ji Kurda re ez nedibêjim wê baş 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 bê wê baştirî Trump be. Trump be. Belê. Di dawiyê di gelkî spasiya mêvanê xwe dikim birêz Nûrî Brîmo, endamê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye îro ti mêvanê min bû di yekem xeleka programa şirove de spasiya te dikim. Temaşevanên birêz vê yekê em digihêjin dawiya xeleka xwe ji programa şirove. Heta xelekeke din bimîne di xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.